Serra 1952 de bi nameyê Dêran yew dewa qezaya Pîranî ke girêdayeya Diyarbekirê de maya xo ra bîyo. 70 de cara ewil min ew nas kir. Piştî wî li Tedakadeya Diyarbekirê me ders bi kursê kurdî kir. Min dersê kurmancî dida ez û Ehmed Beyk kurê Mela Ebdullah û wî jî dersên zazakî dida. Zazakî de hevalên zazakî nivîsan, zazakî standardîze kir, pêş xist, ferheng çêkir. Da 20 embazan ra her yew şaristanên o ku tede zazakî yan jî kirmanckî ame qisekerdiş bî. Karar da ma kovarê zî. Çünkü ma va ma çiyek ma standart ma tespit kenî meylana xo. Nê çiyek ma tespit kenî ganî ma binûsî û cayê de bêrî weşanayîş. Ha li wê derê jî di kovara Hêvî ya Enstîtuya Kurdî ya Parisê de jî me kar dikir. Hemû beşê zazakî wî hazir dikir. Giraniya wê ziman e. Kurdkî de yanî dimilî zazakî de ku tê gotin yek ji wan ê em karin bêjin ê serekî ye. Însanekî ji te re çawa bêjim yanî 24 saet kar dikir nediwestiya. Te dixwest karê wî tenê Kurdî û Kurdîtî ye. Malmisan, namey Malmisan ın ku. Malmisanış namey ın ku yo. Verine Malmisan. Wextê mirovgehên behsa Malmîsanij bike, Malmîsanij Mîr Celadetê Zazakî ye.